Li bajarî Helebê, kompaniya tobaranê ji hêla firokeyên rejîmê Rûsyayê ve berdewam dike. Li vê barî çalak vanan ji bajêr diyarkirin ku firokeyên rejîmê dîsa taxên Saxûr, Cezmatî û Mesakên Henanê bi derdora 20 bermîlên teqîner goji xaza klorê ya jaqîrî pêk dihat armanc kirin. Û di encamê de 7 sivîlan ji malbatekê jiyana xwe ji dest dan û nêzî 15 sivîlên din jî birîndar bûn, rêjeya mezin ciwan jin û zarok bûn. Ji aliyekî din ve jê derekî bi ser artêşa azad ve li Helebê diyar kir. Goleaniya Bakur û Rojhilatê bajêr careke din hêzên rejîmê û milîşiyên wê hewl dan gotarbasî navçeya Awîca û taxa Înzarat bibin. Lê ewrastî bersiva berên rikberiyê hatin û şer di navbera her du aliyan de rû da. Her wiha hat zanîn ku li derdora taxa Mesakên Henanê jî pevçûn di navbera berên rikberiyê û hêzên rejîmê de derket holê. Û di encamê de hêzên rejîmê ji navçeyê vekişiyan û hejmarek ji wan jî birîndar bûn. Her di çarçoveya şer li Sûriyê lê vê carî li gundewarê Şamê. Çalakvanan diyarkirin ku hêzên rejîmê bi avêştoka giran, bajar û bajarokên Duma, Keferbatna û Heresta tubaran kirin û di heyama wan êrîşan de di sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî birîndar bûn. Heman çalakvanan danzanîn ku rejîmê li bajarokê Hemoriya jî dibistanek zarokan armanc kir û di encamê de zirarên mezin gihiştin avahiya dibistanê û ew ji kar hat dûrxistin.